Li her bernameyekî de cara dibêjin hemî corên mirova me dibînî. Yarîzanekî baş e, zîrek e jî. Hindek mirova dibînî yê bi keyfe û dilê wî yê xweş e li vara ne xem û ne xiyal. Û em gelek keyfûmetê di wextê me hêbûnekî wekî hewa em hem hêbûnekî tê de nikim em gelek pêxweş holî. Û hindek mirova anko bi tiriya wan mirova dema tu li dîwana wan tirîniye xarê ne xêr hema ji dîr ve nav çavê wan a gelek xerîbiya welatî dikin nav çavê wan a li vêrê wisa diyar dibin bo me ku gelek gelek ne rehet û ne xweş e jiyana vêrê. Eger tu îqame nebitin û tu çend sala li vêrê bî tu dê gelek bêzar bî. Behsa vêrê dikin bêjin manê gelek gelek ya wastandine gelek mirov kar diketin. Îmel bo muhamî fire kir, muhamî gotî xwe bigirin. Di rabîn bernameyê dest pê keyn, di vî bernameyê de dê kê bînîn, dê li dîwana kê rîn nexarê û dê behsa çi keyn. Rastî hemî dema gele gelek ya xweş e. Bes ema tu rastiyê bêjî a ew ya bi zehmet e. Bo nimûne em gelek ji me Qesta Ewropa kiriye. Tu nike bêjî vêriya nexweş e, di hindek bêjin ma tu çi dikey wêrê pa kê destî te girtiye dê bizavire. Û tu rastiyê baxivî, tu bêjî vêrê gelek gelek ya bi zehmet e û em gelek kar dikeyn, ma em tu wastiyên. Ha, dê bêjin na ma dermanê hebe hema ha li wêrê bi min nêneve. Evrike li ema hindek rastiya Ewropa bêjin, bêjte te ka evrike Jiyan vêrê çawa tê te borandin ya bi zehmet e tu van cûre mirova bibînî bo te rastiyê baxivin. Li Berlînê kesek me dît bi me behsa nexweşiya nebûna îqamê diket. Em li vêrê şûl dikin û ez dê ber bi serê ber bi şûlî çim xwe dê hez kitin. Ez dê çime şûlî û dê pa îstîraha me bî. Em ê bere bi şûlî çin ê gavê xwe dê hez kir dê çine ser şûlê xwe û Lê lomey me nekin. Lomey me nekin her yekê ji ber egerekî ya hatiye vêrê bes xwe em kîve biçîn. Kurdistan ji hemî ciha xweştir e. Bawer bike bes ya vêrê ya ji min ve canî ye. Hîn we nabêjin hema ya can e ca di wana û dar û bar hema eve ye. Em li vêrê şûr dikîn, mawê sal û nîvek el de rehmetê em şûr dikîn. Em hemî jî axlebe Kurd în vêrê şûr dikîn. Em wekî birayê têkîn harîkariya yê ku du dikin gelek gelek baş û zêde hedê em harîkar in gelê ku du. Li vêrê jî heke Ewropa pêtiviye mirov harîkariya yê ku du bikitin. Heke mirov harîkariya yê ku du nekit gelek barekî giran e bo mirovî. Vêt mirov rêzê lê ku du bigirit û harîkariya yê ku du bikit. Em hemî jî wekî birayê têkîn. Em şeş kes li vêrê şûr dikîn em wek birayê têkîn. Eva sal û nîveke jî ez li dev Ehmedî şûr dikim. Bawer ke yanî dikan jî hema hesab ke teslîmî min kirî camêrî. Bawerî bi me tê û bawerî bi hemiya jî tê û gele însanekê baş e jî û jiyan hosan e, jiyan hosa bi rê ve çi. Çi bikî? Hoye. Ew tiştê wî gotiye min ez ji Rambo wî modelî çêkim. Ev e ji Alman e. Têgihiştî û em ê hewsa şolê xwe dikîn, berdewam şolê xwe dikîn. Jiyan hosan e. Jiyan vî şêwazî bi rê ve çit. Em çi bikîn? Ewropa ye, xerîbî ne. Em hez kîm zivirna welatê xwe jî. Bes vê jî heta Xwedê Teala tiştekî baştir bû me bînitin em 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 pêt mirtah bin em şêm zivirna welatê xwe. Dem em îstîrahet bên li vî welatî em wextê xwe diborînin an kaftiryayekê tiştekî wisa. Rojên dî jî heke şolek me hebit em diborînin gel biçîka û mal û ji derve û îstîraha me eve ye. Wekî dî jî em ê şolî yanî hefteyê çar pênc rojan şol dikîn. Şol jî wisan e, jiyan wisan e li vê wê. Jiyan berdewam e, em evrokê li kaftiryayê gerîn şine xwarê û jiyana xwe wisa pê ve dibînin. Wextê îstîrahe bikin em tên cewê xwe ve dikin û Murtahiyê bi çekê mêşkê xwe safî dikîn. Ev welatê jî bi çekê ya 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 bi zehmet e heta jiyan bi rê ve çit. Ez 2015 yanî domayîka 2015 li heyva deh min koç kirî ber Almanya hatîm. Bi rastî geleka bi zehmet bî. Hatin geleka bi zehmet bî. Nexweşiyê di gelek zehmet me yê diborandî. Em heta geştine vêrê. Vêrê vê gavê jî gelek û gelek gelek bi zehmet e. Belam baştir e ji destpêkê. Li maf û intiziyat û ew tişt mafê me hemî yanî yê dabînkirî ne. Biçik jî çine medresê û ev heşt sal e teqrîben ez li vêrê û jiyan berdewam e û Jiyan xweş e û nexweş e li vêrê. Hindî tu bêjî ev zehmet e. Viya bid mirov li vî welatî pêgêrî bi yasa û qanûnê di wê bikitin. Qanûnê di vêrê gelek bi zehmet in. Hema mirov pêgêriyê pê nekitin bi rastî mirov dê xwe ji dest di. Pê tu viya li vêrê di hindek rêmayê di yasayiyê teyne li vî welatî lazim e te bi vê te nevê tu pêgêriyê pê bikî. Bi reş, çênavil qîtara, pasa tu siyar bî. Komelek tiştê te nabe tu bikî. Yani heke te vê tu jiyana xwe durist dabîn bikî, dûrî sê tişta dê xwe dûrî sê tişta kî ew jî derman, qumar, meşrûb vexwarin. Evan tişta tu xwe jê dûr kî tu dê serkeftî bî. Heke tu xwe jê dûr nekî bawer ke tu ew jiyana xweş tu dê xwe îbade kî û dê heyata xwe demir kî. Bela Hezrete Qebrî zana. Ev Elman e hesab ke Elman e. Hiç muşkilek nîne vê. Bes maf jî vê wernegirtiye. Rastî yanî gelek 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 ev zehmet e. Yanî ez çêm bêjim mirin e heta tu çiye xaniyekî. Hindî hind penaberê hatî. Bawer ke heta neh 10000 euro jî ji xelkê tê te wergirtinê heta bes bi çi xaniyekî bi xwe peyda dike çi te tê be. Yanî deftereka Yûrî ditin bîtin bite dinyak porê me yê Iraqê. Eve zehmet e yanî ez şêm bêjim te ez ez salekê şûl bikim heta sîpareyê xir kim bidime îcarê an bo kesekê dî bidime êkî hema belaş û elaş biçit û ez îcara xwe jî bidim. Yanî bi rastî geleka bi zehmet e. Ev heşt sal ez ê li vêrê me. Min maf nîne Mafê îqamê hêşta neda min. Belê her sê biçîkê min siyayê wergirtî me siya newergirtiye. Navê min Hesen e. Ez 19 sal im û ez le'bê tîm bû sê çar ferîqeka kirî. Xwedê nûke ez berî nûke ferîqekê min nûke eqdeka dî bûm hatî. Ez nûke nemam li wêrê. Û ez nûke têm bû navê ferîqê ji wan zek ser nûke bi wan dikim. Eqda ji wêrê bûm hatî. Û li gel wan ferîqê berî nûke min kirî. Heta nûke wela min gelek kasê dibirîn. Hindekê hedafiyê bîn, hindekê baştirîn laib bîn. Cantirîn gol min du sê ji wan jî dibirîn. Û elhemdulillah bo Xwedê rê ve çit. Taban her kesê le'bê biket hez kir tu rojekê bû dewleta xwe le'bê biket. Înşallah ku Xwedê hez kiribit belku ew jî rojekê bi dewleta xwe le'bê bike. Ev e kurê min yê mezin e, navê wî Hesen e û yarîzanê tepapî ye. Yarîzanekî baş e, zîrek e jî. Bi tola da beşdariya kirî baştirîn hedav, baştirîn laeb û wekî dî jî vê gavê bû yaneyeka li vêrê hey dibêjinê Ştakin. Ştakin yaneka baş e û vê gavê yariyê bi wan dikir. Bes eqdeka hatî bo ji cihekê dî. Her li wê mantiq eslê cîm bêjinê ji Pandaw Nozêks şwêrê ya bo hatî. Înşallah sala bêt izna Xwedê dê li wê rê yariya xwe bikit. Em cana têne vêrê, wextê xwe li vêrê diborînin, vî cewê xwe ji ber vê avê bi eyal ve, eyalê xwe em gel xwe tînine vêrê. Piştî îstîrahê teb'en ne ku di çolî de, piştî em rojekê di heftiyê de îstîrahe ne, du roja em îstîrahe ne, em tînin. Evro çarşembe ez îstîrahe me, ez evrokê hatîme vêrê û belê ez evrokê bi tenê hatîme vêrê. Tenê min bernameyekê heye li vêrê ez pêşkêş kim û vî bernameyî gehîn me hawlatiyê Herêma Kurdistanê. Li Ewropa em gelek geriyayne. Me gelek bername li Belçîka çênekirin. Me got berev Belçîka biçîn. Dê kerem kin ta berev Belçîka biçîn. Di geriyana bernamê li dûra we de em wek stafê Kurdistan 24 ê tiştekî ciwan bi rastî min li tev Kurdên me yên Belcîka dît. Kurdên me yên Belcîka hemî Kurd gelek heş ê ku tu dikin û gelek cara şêwê xêzanê anku pêk vegirêdana xêzanê dilvêrê gelek cara bînî. Ez nabêjim Kurdên me yên hemî welatan xirab in ne, ez tenê dibêjim Yê di Belcîka ciyawaziyeka dîn de wan heye. Li vêrê ma mekî dîwana wî gelek ya xweş e, em dê çîne dîwana wan rênîne xarê li Bajirekî ji bajirên Belcîka û ev xêzana henê Amêdî ne. Amêdê jî xanit wan gelek gelek xweş in lê dîwanit wan û sehbetê wanan gelek gelek bi sabir in. Em di li wêrê behsa kurdakên li vêrê ev ki kurdin me li Ewropa çend pêk de digirêdayî ne, çend xul ê ku dot kena xudan. Ma hîn we nabêjin nê li hemî erda Em pêwîstê ku dûy ne. Xanir vê malê gelek gelek berniyas in li Belcîka hemî ye û Amêdî ne ev e. Te divê çawa bin. Bi cavê kutildewa çêkirî. Kutildew kutilkê tebet gurovirin ya ez kurî. Ne ev yê kutildew kê gurovir em çêke yê tirşikê em pehin çêke. A elo ev yê kutildew bi ca manê mirov merdat niyas ji kutilka ez kurî. Heke law goştê da bê mamekî. Ew ya çawa ez kurî. Ya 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 yanî berê digotiye çi gelek goştî bike te ew zengîn in. Destê tu xweş bi xwe ne gelek xweş e. Dilê me ne xwene tu gelek. Bes Amedî Amed xwanet wa. Û hemî new'ê xwene jî zanî çêketin. Bû bû te dî dilê te kîşka gelek hecetî. Û dê nizan îpra gelek xweş e tirşko kitildew ku û zivistanî ser û pêk û me çêdiketin. Erê wala kê bû. Sihet ber siheta xwe birawesta. Ber siheta xwe birawesta tu jî. E wala em neşêne. Amedî neşêne ne. Gelek baş. Wisa xêzan gelek cara wextê li Ewropa bêjin mirov pêk vepirin te xwarê xwarinekî bi xwe biçekiya bi zehmet hemî bi şûl in. Herekê rekekê Xwedê çi bêjme te nê min gote te nexlûdî jî îlo mirov li daweta yê ku du bibînî ton hoziyekê. Vêre ne wekî Kurdistanê her kî bi şûlê xwe ve mişîde. Amêdî şevexena kiçê dixwe ne kurê dixwe? Kiça. Ya kiça. Şevexena kiça îpiraxa dene mala zavê zavanan tilawê xera dikin. We dikin. Dene mêvana hemiya. Ew ala esas da zavay we ji kiça we bitirsît hîviyê bin. Mamekî li hema di canê de em wisa yê fêr bûn em hindek mirov xelî hecê dikin. Weye. Û em wisa yê fêr bûn wextê mirov wan mirova dibîn mirov xwe nêzî dike. Weye. Tu Belcîka maşallah henî Kurdên me hemî gele hec dikin. Gelekî sağ. Xweşî û nexweşiya tu yê li xwe ke Xudan. Ya elhamdîllah ji bo şiyo min e lewo. Li Ewropa tu nabînî avakirina an rêvebirina xêzanê ne hapsanayî ye. Verayê neka jî naxûtin. Ne wekî Kurdistanê diçe mola xwe tê mola me tê mola dotma mola pismamê. Nimûne tu ma mehtel gelek gelek dê dikandar de te deyn. Ev deyn vêre ew nîne. Evet mirov dêk û bav gelek haş haş zaroka hebin li Ewropa. Yani ne hapsana heye bû nimûne rike mirov zanin yani baş û xirabê li hemî her dayîn bes zarokê gelek jî xirab bûyn. Erê xirab bûyn. Gelekê jî be dest derkeftînê pîj bûyn. Kî ve çî têke ya ketke. Dî biçîtim temamî bi diristayî bi zanîtin. Ev biçîka ku çîka çinoke te hej biçîka rawî te piyo heta cihê te heta tê te jino lazim e dî vebîtin. Ya xeletî çunkî wêre xeletî gelek nişan e. Ya berdest û ya bi sanayî ye. Ya heye bi sanayî ye gelek. Hevalêt xirabêt heye deman kêş ya ya hey û cihazet qimarêt mişan e. Ne wekî Kurdistanê. Mesmûh li bara wî. Mesmûh e serbest in. Nikme li Kurdistanê ne heta heddekî hikûmetê destê xwe dane ser bes vêre ne li vêre hemû çawa hez kin yê Gelê baş bes hindiya ez geriyam. Baş ya Deybop lezime li wî zarokê hişyar bîtin. Ser deybobî muhîm. Deybop lezime çawa lezime wî bişkî bikete hevalê xwe. Babên baş zarokê baş çêdikin. Û lezime bibine heval gel eyalî. Heke bibine heval her xeletiya li derve tiştekî bibînî biçîk têd bû deybobê xwe bêjit wekî hevalekî hisêb ker. Wekî hevala. Hem te nêre tu çaxwe ve xwe. Kerem ke. Li Belcîka tiştekî ciwan heye. Ez gelek welata wek Mustafê Barnamê li dûr re wek Kurdistan 24 em geriyayn. Lê bi rastî jî Kurdên me yên Belcîka gelek pêk dikin. Wesa dibînim. Ne em gelek heşkî yên Belcîka em gelek heşkî û dûr. Gelek gelek nêzîkê. Yani ferqa me dibêjin ev e gulî ne on koçer in on doskê ne on mizî ne be wê ne ne ferqe nîne. Em hemî lazim e ki birê têk bin û geş êk û dû me hebîtin. Xweşî û nexweşî lazim e tona êk û dû biçî. Li kulturê Amêdiyê de xebîseyê teşrînayiya wan e, yên li kulturên ciwan def wan hene û ev xwe jî qedirgirin ne ku ne ku hêzirkirina ber televîzyona wekirî. Ne ne bi xwedê mêvanek nû ke babet aha dê weke. Ha gelek baş e be li ber zavayê te. Em xêr hatine. Ebe bo me bav den Yasîn. Em xêr hatine ew jî dike qenatê 24. Gelek sax bû ew jî zavayê min in. Navê wî bixêr. Bo min pê re. Faxir. Faxir. Faxir e berwarî ye. Berwarî ye. Belê. Zûzik. Zûzik. Ye zûzik e. Ê soran. Ye soran. Ê soran ey maşallah. Te çend zavan e? Min pêncê. Êgel doyekê jî. Êgel do êgel Amêdiyê. Amêdiyê. El Amêdiyê. Ew nayêtin. Bêjik lazim ez bêre bim wekî mal bo vekî ez dê bu hewa li wê wextê çon da çine do çine wêrê hema da mala be mala hewa bî. Ew nînerê te li. Wela xîşket wê jî û birêt min xîşket min ew malê heb. Ya bû me vekirîne. Bes bo. Bes ew nînerê te. Erê ew nînerê ew nînerê me mesela. Zûzikî soran e. Ya sora ya ya sora. Kurek gelekî ciwan zor pê xweş hal bûyn. Zengî me berwarî û soran û Amêdî. Wek jî li Amêdiyê. Ew jî li Amêdiyê belê. Yê dijî Hûgir e. Girê Sediqê Molo Şotiro ye. Molo li Sersinkê bû. Ew jî te ew jê razî ne elhemdîllah. Û em ê bi xwe şûlka şûlekê helal dikin û yê sebes û lê borê têne nav hewelê xwe de û şembê jî têne bêre ema xweşikan gelek em xweşikê. Û em gelek keyfûmetê tu wextê me hêbûnekî wekî hewa em hem hêbûnekî tê de em gelek pêxweş holî. Li def mam mekî em rabûyn, em berev bazarê çûyn. Me ji van digel gencekî hey ku sinêle ye. Ev gencê henê li vê rê cî di mawê çendîn salan e digel xêzana xwe û Belcîka ji wan welatan bûye li vê dumahîkê penabera gelek qest kirê. Taybet gencên me Kurda de gelek li ser van cada bînî û heçê te pisyar kir bay ha bira te îqame wergirtiye yan ne? Email bo mihamî firê kir, mihamî gotî xwe bigirin. Mihamî ya Belcîkî yan? Ekîd Belcîkî ye. Got pîçeka dijî xwe bigirin dê çawa vegêtin. Na wela bira eve sê sal e, eve çar sal e, êdî biştir eve heft sal e ez li var e û min çi newergirtiye. Em jî herî bi zavat kin û em xwe bi hêvî nakin. Muhammed çi dibêjite? Piştî borîna salekê ez hatime vê rê ve carek hatî, ha eve salek çû, ez ê pisyara hindek genca dikim ka ew genc e? Got bira refs wergirtiya êkê û ya duwê û ya siyê bi xwe revî ça welatekê dî. Ew gencê te dîtîn hemî tera bera bûn. Ev gence tê bo me behsa nexweşa nebûna îqamê kir. Ya giring e bo min ev rike ha em bizanin çunke li bîrê te îqame nebît bawer bike hema heş ku tu yê şelelî. Zîndan keyfa me hat bo min gelekî girîng î. Ev bike em bên dîwana gencekî xwe birîne xarê em bo me behsa Ewropa biketin lê rastiya Ewropa jî bo me diyar biketin. Sihet çawa wekî dîn çawa dibirî canê te li vê? Elhemdullah baş e diwirtin. Çend sal e te dihok nedîtî? Heşt sal e. Heşt sal û tu bi xêzan ve hatî yan zigurdî li vara? Em aîle kamil li virê. Aîlek bes tu bêj xwe bêj. Ez ê zigurdim. Tu bi xwe zigurdî bes dayik û bab û hemî li vara. Hemî li virê. Bo virê ku wekî tu bêjî ku tu îqamê bi dest xwe vebînî gelek gelek bi zehmet e vê gavê ji ber ku piştî Ukraynî hatîn dosê Iraqî û hemî rawestandîn. Ukraynî dimeşandin vê gavê jî. Ewlîka piştî ewlîka Sûrî birêve dibirin. Piştî Ukrayna xwe alî çek çêbû. Piştî Ukrayna piştî Ukraynî hatin Ukraynî birêve birin vê gavê ya Iraqî ya vê ca hêdî hêdî heta vê ca Iraqî ya birêve birin. Gelê baş e. Ev xwe jiyan adeten li Ewropa yê bi zehmet e. Li Belçîka şûl yê bi sanahî yanê bi zehmet e tu xwe şûlekî bikî. Xwedê heke tu bêyî qame bî di gelek zehmet bitin û heta tu şûlekî bi dest xwe bînî ji ber ku heke tu bêyî qame bî te. Lê tu bi reşî jî kar bikî. Lê tu bi reşî kar bikî yan jî te heqê şûlî ne yan jî tu pêvî o senî. Reşî jî hindek xwedanê şûlî nadene mirovî heke bidene mirovî jî ne ya qanûnî ye jî. Bara bi tira wa ji kontrolî tirsin çimkû xurama wê gelek e. Çend e xurama wê nûke bo nimûne ez amilê te me teqrîben teqrîben hinî te gulê bûyî. Heta 14,000 euro jî. Defterek û 40 wereqa. Vê gavê berî vê gavê ji 7000 heta 14000 hat xirame kirin vê gavê ji 14000 heta 27000 28000. Xirame heger amilekî bide neşûlî xwe dane şûlî. Tê de girtin ji 14 heta 27000 tê de girtin. Gelek hevayî ne. Eger bes dît ku xudan şûlî êk bi reşê da şûlî hey mala min e çi li vê dinyayê ye ez qurban ha çi li vê dinyayê ye. Eva solek fitre. Çi rafs ne wegirte? Çar pênc rafs min Çar pênc rafs? Ekîd. Ay mala min e. Dibînin. Ehalê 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 zîndaniye ve bi cextê min dîtim got eve yekem zîndaniye yî berdayî. Zîndaniye bes yî berdayî. Ha zîndan gele spas bû te. Me ji nexweş e. Dema em gencekê wekî te bînin bes bi rastî jî min pisyar kir min viya ez hestiyî bibînim, hestiyî bizanim ka çawa jiyana xwe li Ewropa diborînin bi îqameyê hindî hindî ya nexweş e. Ewropa gelek tişt nîşan me da. Nîşan me da eger tu rojekî yan demjimêrekî kar nekey, tu baş bizane demjimêrekî rojekî tu yê birsî an ku tu maye birsî. Ya Allah ya Xwedê ê baş e baş e em kurd li ser cada jî ku dibîn û silavkêney ku dûn de cara. Sebra ma tu gelek bi xêr hatî. Gelek spas. Ka bim behsî Belcîka bikin. Belcîka hinde tiştên ciyawaz di nav de yin. Bo nimûne çend ziman di vî welatî de têne bi kar înan. Zimanê resmî Fransî û Holandî û Îngilîzî. Û bo cinsiya û bo qewmiyeta 160 û tiştek cinsiyet dinyayê yanî hemiyê li bes vî bajêrî. Bo nimûne wê digirin Kurd gelekî li vêrê, Kurdê lê, Ereb gelekê lê, Tirkê lê, Efxanê lê, Pakistaniyê lê. Gelek welata jî bêjin eve sîka Kurda ye, eve sîka noza kê ye. Ema ji vêrê dest pê diket sîka Kurda, sîka Sîniya, sîka Reşa em bêjînê. Sîka Reşa. Ew ê tiraş çi ne? Ew ê tiraş çi ne vêrê cihê wa ye. Ya Kurda ye ya. Ereba ye, Tirka ye, hemî tiştê heye. Wekî wekî çi tê te tiştê me Kurda be ku ji Kurdistanê te te vêrê li vêrê heye keyfa we pê. Sîsîne, tehîne, birince, ê. Li vana tê te firotin. Hemî tiştên berê. Gelek baş e wisa. Tiştê ne min nedîtî û gelek teleb dikin pînk. Ev ê dikene şerbet. Ê bira pînge pînk xwe li Kurdistanê nîne ma nizanî. Hemî dibêjin. Em neçin bazirganekî bo bînin bes şûlê pîngê bikin. Ma ma ya bi zehmet e ya ez qurban. Gelek baş e. Çend sal tu vî welatî dijî? 2014. Gelek baş e. Jiyan Ewropa bi sanayiya ne bi zehmet e. Xwedê bi zehmet. Zehmet ya û çi didar? Hema şûle û mala hema nexweş e. Ve zehmet e bo mirov. Yani yani hemî roj wekî yek e. Hemî wekî yek e. Ev ir îstîrahe ye yekşembe. Heke wekî diyama vê şûl ke û. Yekşembe jî vê tu biçî bi xwe şopîngê bike ne tişta bo mal karê û ane. Çî şopîngê bike tu zigurt bî vê tu malê lêk dey tu çî xwe lêk gel hevala. Derkevî. Bes ew rojek te ez Rojekê belê. Yani ki xwe min vê zengîn bîn jî hint wext nîne tu parê xwe bixwî. Nîne. Wext nîne. Gelek spas bo te. Çavê te maç ser çavê te. Gela bi xêret.